Bi rastî spasiyek pir mezin û ji dil de ji mamoste Ebdurehman Bavê Têrêş û malpera Têrêş re ev tiştê niha amade kirî Têrêj Efrîn. Gaveka pir xweş e, gaveka pir dewlemend e, gaveka pir zengîn e û em tiyê wî tiştî ne. Xweska jî ji zû de jî heba, di wê demê de tiştê pir mezin ê çêbiba di hundirê huneriyê de. Hinekî ez ê deyn kim çîçkê werk tê xwestin. Hîro ez rûyê we dibînim cejneka mezin e li ba min. Bi rastî cejneka pir mezin e. Di nav kesê de hatinî xelatkirin ez jî nav da bûm. Lê ez belkî ez dibînim Xwedê hîn ne wext e. Pir zû min tişt nedaye. Ez wê dibînim û dîsa jî ez spas dikim we. Hunermendê me giştik hene e divêm em tî ne. Dinya germ e te'na royê pir mekin e. Ti ti hewcedarî gulmek avê. Hew ava jî em carna ji xwe dûr dixin ya derin ava cîrana vedixin. Keniya xwe em berdidin derin avê cîrana vedixin. Na hunermendê me pir in, dengbêjê me pir in, giştik hazir in. Bi Xwedê çavê me de kî mezin in. Lê bila zanibin nameyek bi xwe re hilgirtine, rîsalak bi xwe re hilgirtine. Pir hêjan in. Dema dibên hunermend, ez dibêm pêxember. Heqîqet e ev. Bi rastî pêxember e. Ciyê ciyê xweşiyê, ciyê yê qerarê dide, yê beryarê dide, yê xweşî. Pir hunermendê di Ewropa de hene. Sewra li Frensiyê rakirin. Pir kes hunermend sebeb bûn. Hunermendê me ne kêmtirî wan in. Bi Xwedê kehniya kurmancî pir mezin e. Pir bi quwet e. Îro me dest ji ber berdaye. Çima? Na. Xelk jê dibe ha. Leno seyb e. Ez çavê we ramûsim. Her yek ji me, her yekî hazir. Di ciyê pêkane de bila tê re derbas be û heqê wê zanibe. Hingê wekî Mamoste Hisên Bozo destpêkê de got, gava tikê miletekî nas bike vegere çandayê wan, vegere hunerê wan. Û ji min e kesî mîdya nas neketine ye di cîhanê de. Yeka din jî Bavê Elî navekî pir mezin û giran e. Jî jiyaneka pir tehl jî derbas kiriye. Wê û hevalê di wî jî. Lê xweskiya em zanibin di demê Bavê Elî de hunermend kî bûn. Berî Bavê Elî bi bi sê çel salî hew hunermendid me kî bûn. Hewid dibûnê pir e kopri û derbas dibûnê û rêya huneriyê derbas dikirin. Hewna kî bûn? Em yek ji me nizanin. Di nav me de niha nav pir hene. Ev navna jî siba em jî yê mezin bibin, em kî jî bigên wî emrî. Zaroked me ê bên hevna hev bûn pirayêd me û ê di pêşiyê me de. Gerek em wî qîmetê bidinê û hew hev navna her yek ji navek ji naved me ciyê xwe girtibe û di hinderê kultûr û dîrîwka kurdî ê Efrînê. Gelê milet bingayik metîn hat danîn. Yek nehedimê. Bingayik hat danîn wayê xera nabe. Nehedimê çirmîş nabe. Bingahdanînê fen kenîk têzayî ye. Ava Bîngolê hezar kenî li ser. Lê gem xwe dorniqê lê bikin. Mila dilî we jê karî milet sar nebe. Eva ne milkê mirgî tenê ê miletekî gelekî fereh ê mezin e. A gela jî îro 20 îdinê disba bi vîsê îdinê salê tê vîsê mila mewzûnî gotina ev e. Di stronekê de mila şoreyî hat kirin di stronekê de mila mewzûnik xwe ev e. Îk zanin tefsîr kin ê zanibin jî nizanê re hewandin ê fere bibin. Heta ne bi zimanê kurdî xelkê ji hev dira tercûme kir. Demek va aqila li ser vî miletê heye. Yekî bi dengkirin nede ti reqemê wî nizane, ti nezane oxirê wî ço ye, ti nezane heta ka fereh e ew dirêj e. Fenan deng dikin ji alemekê re, berî gî ji miletê xwe re paşê digîne derindin. Wextê ji hevdu re tercûme kin filan fenonê hona gotî em li vira pê serbilind dibin. Gotinê kilama xaseten klasîkî. Şorek hat kirin meqam erê gimera meqam zanî. Hema te ji cem xwe de pê re çê nameşê. Berê hatî gotin û ku berê nehatibû gotin jî ser navê xwe fene gerek me re ji wê kûrtir bikî. Qîmetê vî fenî ne tiştekî çûçik e, ne xwe çûçik bibînin, ne karî hûn dikin çûçik bibînin. Pir fereh e, lê rica en feretir bikin. Feretir bikin. Ed govendî, ed hûrik, atfî tê hene derin û atfiya jî. Na xelkî me yê Cezîrê wê de ber bi Iraqê wê de Kurdê me ne. Bes hîn hala çerê çetî memkê te dibin bi rastî ramîsaneke ji nizam ji ku min de tiştey eyb mecbûr kirî. Xaseten fenan gi eybê bike ya ji gi dinyê xera dike. Fen berî gi ike min zoqê paşê fenan. Ez rica dikim ez tim nexweşim in nav we de. Tiştekî pir baş û navê Efrînê rakin. Bila ev tiştî ku belav bîye li hevdi belav bîye em ji niva kom kin û navê Efrînê ji niva bi rengekî pir baş pêşketinî mey delal ku em li pêş milet xuya bikin. Manê ke evîn welat jî çû Almanya hinekî xuya bike ev tişta pir baş e. Em gotinê wê jî bibihîsin. Bi rastî ez ji min re gelek muface yanî surprîzekî pir mezin bû. Bavê Tîrêj got ku îro em ê Bavê Elî xelat bikin û ez pir kêfxweş bûm ji xwe ji ehdafê min yanî ji tiştê projeyê ku min li ber xwe danîne ku ez Bavê Elî jî bibînim berê ku ez ji Efrînê dîsa derkevim. Û tiştê didiyê ku ez niha pê surprîz bîm ku ez jî di programê de bîm. Ez pir spas dikim Bavê Tîrêj. Spasiya vê surprîza delal dikim û xêratina vê hunermendên xweşik û delal dikim ku îro firsetek bî min hemî dîn û min hemî nas kirin piştî 20 sala ji vegera xwe. 20 sal in ez keçek xerîb im. Bi rastî ku navê Efrînê ez dibîsim ku li ku bê jî istirê min dibarin ji ber xerîbî gelek zor e nizam kê dîtî kê nedîtî bi rastî xerîbî gelek zor e. Û ez nikarim yanî vê tiştî bînim ser ziman ku çiqasa êş me dîtî û çiqasa istir me barandine ku rojekî eceb ez ê li Efrînê vegeriyama. Li hemû Ewropê çiqas bajarê Ewropê, cîranê di Almanya me şev çêkirine. Me pir hewl dayî ku em navê Efrînê bilind bikin. Ez pir kêfxweş im û ez pir hez dikim û ez heyrana her yekî ku kanibê kevirekî ji ser vê rê naçekê, ne tenê xizmet, kevirekî biçûk. Ez heyrana teva me ku kanibin navê Efrînê hîn bilind bikin û kanibin navê Efrînê bikine weke stêrkekî û bi vanixin. Û ez bi rastî nizam yanê gelekî ez di heyecan de me. Hûn ê biborînin. Ez pir spas dikim pêşkeşvana her dika hêja Perîşan Nûrî Kûrnesen. Bi rastî xewnik bî ez we teva bibînim. Xewna min hat cih. Hêvîdar im xewnê we hemû werin cih û tu hesret dilê ti kesa de nemînê. Ez pir spasiya we dikim. Spasiya bavê Tîrêj malpera Tîrêj Efrîn dikim.